Derbarî vê mijarê de niha bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê Birêz Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberê Serêkaniyê tevlî min dem baş mamoste Mihemed zor spas tu bû mêvanê bernameya min. Dem baş ji bo te û hemû temaşevanên Rojava TV jî. Belê zor spas. Mamoste Mihemed yanî ji doh de hin agahî we belav kirin wek mizgîniyek bû ji bo koçberên Serêkaniyê di demeke nêz de vegerin Serêkaniyê. Çi agahiyên herî dawî di nav destê te hene derbarî vê mijarê de di bi Rojava TV re parve bike, kerem bike. Belê careke din spas ji bo te mamoste Aras hemû xebatkarên Rojava TV jî. Geşedanên dawiyê ji bona mijara vegera koçberê Serêkaniyê di van rojên dawiya meha Tîrmehê de gelekî tiştên ku me texmîn dikir gav bi gav bi cî tên. Yanî weke hûn dizanin ev serê heyv û nîvekê ye. Astengiya pêşiya herî ji bo vegera koçberê Serêkanî mijara mayînan bû. Em dikarin bibêjin zêdetirî hema 70% jî êdî ew mayîn bi dawî bûne. Ji bo jî gava yekem ku em bikaribin hêviyekî vegerê ango proja vegerê êdî dest pê bikin, em me xwest ku em rastî jî hema destpêka meha tebaxê ango yek hema destpêka meha heştan Hinek ev gundên ku mayîn lê em bêjin dawî bûye, êdî xeterî li wan gundan nemaye, êdî ew gund amade ne ku yanî xelkê wê lê bizîvirin. Ê amadekarî hatiye kirine û ana jî bi wan malbatan re nîqaş tê kirin. Nêzî 50 heta 60 malbatî ye ku di destpêka meha tebaxê de ew malbat bi awayekî ewle bi em bibêjin bi hêza ewlekariya hundirîn ya bajarê Hesekê re hikûmeta Sûriya demkî bi amadebûna Komîta Koçberê Serêkanî Ev koçberên me bikaribin vegerin nêzî 15 gundên ku ji bo wan hatiye diyarkirin. Ew gundê ku em behsê dikin jî di dema di dema şer û pevçûnan de wekî xeta pêşîn bû. Yanî em bêjin di navbera gundên Til Temir û Serêkaniyê de Zirgan û Serêkaniyê de ye. Ji bo ji ev gava yekem e yanî ne me mijara me ne tenê ev gundan tenê ne ev hejmara em tenê behsê dikin. Lê ev gava yekem e ji bo ku em êdî rê li pêşiya vegera koçberê Serêkaniyê vekin da ku ew koçberên di hundir bajarê Serêkaniyê de jî ji wê dekê derkevin yanî. Yanî mamoste Mihemed yanî we ji gundewaran hûn ê dest pê bikin. Yanî sedem çi ye ji gundewara ji ber ku ew gundewar hatine paqijkirin em bêjin çete di wa gundewara tune ne? Ew gundewar hatine yanî ew malbatên biyanî yê ku di wir de bûn jê derketine. Û ew gund bi temamî ez dixwazim wê jî bêjim yanî ew gund dema ku xelk vegerê ne temamî hatiye hazirkirine jî yanî hinek wêranî heye, xerabî heye, dizî lê çêbûye jî lê me weke projek jî dest pê kiriye û gelek rêxistin û em bêjin dezgehên navdewletî jî gotine heger koçberê serê kanî bizîvirin dema li ser malê xwe em ê li wê dekê alîkariyê pêşkêşî wan bikin. Ji bona wê ev gundê ku hilbijartine ji çetan vala bûye, ji malbatê wan vala bûne. Xetên destpêkê ne, em jî dixwazin weke destpêkê ji gundan dest pê bikin lê ji ber heta niha jî rewşa bajêr ne ew rewşa ku em bixwazin temamî ewle ye ku heta em dest bi vegera koçberên Serêkanî di nava bajêr de bikin. Baş e, yanî ji bo hazirtiyan kesê ku vegerin Serêkanî ango gundewarê Serêkanî hazirtî çi nin wê bi çi rengî vegerin? Yanî hazirtî bi vî rengî hanêne hev tensîqek heye. Hevkariyek di navbera rêve yanî çimkî ev malbatên ku wê vegerine piraniya wan li kampa rûniştine bi rêveberiya kampê re heta bi rêveberiya herêma Serêkaniyê Abdallah Ceşhan jî beriya du rojan li parzgeha Hesekê jî bû piştî ku biryara wî fermî wekî rêveberiya bajarê Serêkaniyê hate erkdarkirin ew jî kar dikin di hundir bajarê Serêkaniyê de dema ku ev malbatanan vegerin bikaribin tiştên lezgîn alîkariya lezgîn ji bo wan bê pêşkêşkirin. Di heman demê de ji alê ewlehiyê je hêzên ewlekariya hundirîn ango bajarê Hesekê birêz Siyamed Efrînî jî û em bêjin Merwan El Elî jî ewa derbarê parastinê de garantî dane parastina van ew ew malbatê ku vegerin û gundê wan wê bi parastî be ji bona ku şûn niha û şûn de jî ew pêvajoya gundên şûn de yanî ya pişt re jî êdî dest pê bibe. Belê Mamosta Mihemed yanî hin ragihandin hin ji aliyê dezgehan de derketin got malbatek hin malbat vegeriyane bê ku tensîq bi we re bikin. Ew sedem çi bû çima ev derket holê? Ana ev malbat rastî jî em nikarin wekî komîta koçberê Serêkanî rê li ber her kesê bixwaze bigire vegere em bigirin yanî ji ber ew hinekî asta me jî derbas dike lê ev xeterêkê wê heye her çendî me di sazî û dezgeha Yanî ez dixwazim vê bêjim mamosta Mihemed bibore birêz Mihemed yanî ez dixwazim vê bêjim heger ne tensîqa were be ma wî çi. Ma yê çiqasî ew malbat xeteriyê de be? Ji xwe ev jî wê ez ê bêjim. Yanî ana mijara me ev e, dema ku tensîqek di nav di nava meclisa em bibêjin ya ku meclisên kampa hatiye avakirin, komîta koçberê Serêkaniyê, parêzgeha Hesekê re bi em bêjin hêzên ewlekariya hundirîn de dema ku ev koçber em vegerînin diriya van saziyên me re Em garantiya wê radikin. Em parastina van kesana jî radikin. Em dibêjin niha û şûnde yanî tu kesekî heger bê girtin jî wê lêpirsîn derheqê wan bê kirine, wê bi serbest bêne berdane jî. Lê evên kesê ku tek tek vedigerin jî rastî jî ew berpirsyartiya xwe radikin. Em ne nikarin berpirsyartiya hemû kesê ku ji ber xwe ve radibe. Ji ber ku pir caran me gotiye xeteriyekî wê pir mezin heye dema ku kes teke tek vedigere. Gelê me ev qas sal sebir kirine. Niha şûnde jî em êdî rastî jî Rast e xelkê me dibêje em êdî gotinan têr bûne, em dixwazin pratîkî be, lê niha şûnde êdî pratîkî ye. A îro ez behsa dana weşana zindî nedeme di Rojava TV ana îro parêzgeha Hesekê berî wî li Serê Kaniyê ye, şanda hikûmeta Sûriyê a demkî li bajarê Serê Kaniyê him ji bo ava stasyona Elok jî hem jî mijara ku ev koçberê Serê Kaniyê di meha Tebaxê de vegerin dibe yekser ji alî wan jî tevî ana Serê Kaniyê gelek malbatên biyanî jî tê de ne yanî. Anê xelkê Serêkanî çima nikane ê bajar vegerîn ji ber ku gelek malbatên din taxin Xiwêran û Tilhemîs û Tilbereq wan wan ta malên Kurdan de bicî bûne. Ji bona ku ev 50 malbat 60 malbatên ku Serêkanî dema vegerin li beramberî wê jî dibe gava duyem ew malbatên hundir Serêkanî de ew jî ji Serêkanî derkevin. Yanî wê pêvajoyekî vegerê çawa em me gotiye pîlan kiriye Gavek yanî şandekî ji vê dekê xelkê Serêkanî vegere li beramberî wê dibe ew kesên ku destê xwe dayîne ser mal û milkên xelkê me yî Serêkanî Kurd bi taybet ewane jî ji nava Serêkanî derkevin. Ev yek jî tensîq wê Meclisa Serêkaniyê me got Mudîr Mentiqa Rêveberiya Ebdullah Ceş'em û him jî Em bibêjin Rêveberiya Ewlehiyê li bajarê Serêkaniyê ku bi navê Ebû Sedam tê naskirin û berpirsên wê rekê jî ew rol dane ser milê xwe dema ku ev koçber vegerin li beramberî wê jî di nava heftiyekê û wê kesên ku ji taxa Xiwêran û Tilhemîsê wê gavek ji 50 yan jî ser malbatî jî ji Serêkaniyê derkevine. Baş e. Yanî em bêjin ew daxuyaniyê ku dihatin dayîn ji aliyê çeteyên dewleta Tirk ve yên ku li Serêkaniyê de dane rewşa wan çi ye? Yanî Soz cidî hatiye dayîn ew kes derkevin? Ane ew dîmen yekser dema ku ji nava navçeyê bajarê Serêkanî derket me bi berpirsên dosya koçberan re yanî em bibêjin Doktor Mistefa Ebdî jî heta cîgerê parêzgeha Hesekê Ehmed Hilalî jî ber ku çûn û hatinê wan di nava bajêr de hene li ser gunavê wan bi xwe jî gotin eger bûyerekî careke din ê bi vî rengî rû bide di bajarê Serêkaniyê Ev kes in ku gefan li Kurdan dixwin, ev kes in ku gefan kesê dixwaze vegerin bixwin, wê cihê wan zindan be, em rê nadin careke din bûyerekî vî rengî li serê kaniyê rû bide û rastî jî me piştre ev dosya şopand ku yekser ser vê mijarê hatiye sekinandine, êdî her kesekî nav ew çekdar in bixwazin rabin gefan li Kurdan bixwin, çi bixwazin bikin nema yanî ji ber ku ji niha û şûnde êdî ez dikarim bêjim serê kaniyê yekser têkiliya xwe parêzgeha Hesekê re wê pêkirin, tu jî dizanî temaşevan jî dizane Belê di 19 Tîrmehê de biryara fermî ya Abdullah Ceşhem ji alî parêzgeha Hesekê derket ku weke rêveberê fermî û do jî li bajarê Hesekê bû komcivînek di navbera wan û em bêjin parêzgeha Hesekê de hate çêkirin ji bona ku ev mijara koçberan bê çareserkirin û îro parêzgeha Hesekê li serê kanî ye ne tenê ji bo mijara avê weke min got ji bo ku ew kesên ku dest danîne ser mal û milkê Kurdan jî dibe ji nava bajarê serê kanî derkevin. Lê mijareke ku ev jî ez dixwazim di riya Rojava TV re zelal bikim, her çendî xelkê me vê pirs jî dike. Yanî texmîn yanî her hêviya me ev bû ku dema xelkê Serêkanî vegerin weke xelkê me yê ji nava bajarê Serêkanî derkevin. Lê mijareke ku ev jî ez dixwazim di riya Rojava TV re zelal bikim, her çendî xelkê me vê pirs jî dike. Yanî texmîn yanî her hêviya me ev bû ku dema xelkê Serêkanî vegerin Weke xelkê me yê Efrînê hinek alîkarî ji bo wan bê pêşkêşkirin. Yanî hûn zanin ev ev malbatê vedigerin derê û pencerên malê wan hemû hatiye dizîne. We jî pir cara di bernameyên xwe de aniye ser zimana bê çekdar û malbatan çi bi serê kanî û malên Kurda hemû wêran kirine, talan kirine, şewitandine. Lê mixabin heta di vê kêliya hanê de di weşana zindî Rojavayê TV Heta niha jî tu saziyek, tu dezgehek, tu rêveberiyek, tu em bêjin heta hikûmeta Sûriya ya demkî jî xwe nedane ber alîkariya madî ji bo koçberên Serêkanî. Belê zor spas ji bo te Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberê Serêkaniyê bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê tevlî bû. Zor spas mamoste te dema xwe veqetand û tevlî bernameya me bû. Gelek spas ji bo we jî. Belê. Belê bînerên me em derbas.